Mekteba Siyasî ya Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bi rûskeyeka pîrozbayê arasteyî Kosrat Resûl Elî cêgirê Sekreterê Giştî yê Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê diket bi helkefta wergirtina xelatê Bîkoya Zêrîn û radgihînin ku wergirtina wî xelatî cihê şanazî û serbilindiyê ye wekû têkoşerekê çiyayî û bajêrî li piştî serhildana terorîstên DAIŞ wek yek ji fermandeyên diyarên şerê têkşikandina DAIŞ ew xelate pê hatiye dan. Bi navê Mekteba Siyasî û Civata Serkirdayetiyê pîrozbayên gerim li cinabê hewa dikeyn û piştrastîn Ev xelate bûye cihê dilxweşiya kesûkarên serbilindên şehîd û pêşmergeyan û asûdeyî bi zarûyên şehîdan daye. Ji layekê dî ve jî Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêmê di peywendiyeka telefonî de bi helkeftina wergirtina xelatê Bîkasyoa Zêrîn bi cêgirê Sekreterê Giştî yê Yeketiyê radgehînî tu ji Hejî van cûre xelatayî çunkî xebata te ya çiyayî û bajaran cihê şanaziya gelê Kurd e û te rolekê diyar di bizava rizgarîxwaza Kurdî de hebûye û ji layê xwe ve cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di birûskeyekê de pîrozbayên germ li hevalê têkoşer Kosrat Resûl Elî cêgirê Sekreterê Giştî yê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê diket bi helkefta wergirtina xelatê Bîkasyoa Zêrîn Qubad Talabanî. Cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di birûskeyekê de diyar kir ku ya veşartî nîne heval Kosrat Resûl dîrokeka bêwêne tomar kiriye di xebat û têkoşanê ji xemet destveînana mafên gelê me û yê şayîsteye bo wergirtina wî xelatî û hîvî xwest herdem yê leşsax û serkeftî bît. û her li dûr vî babetî Diktor Necmedîn Kerîm, parêzgarê Kerkûkê birûskeyeka pîrozbaya arasteyî Kosrat Resûl Elî cêgirê yekê yê Sekreterê Giştî yê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê kir bi helkefta wergirtina xelatê zêrînê Bîkaso ku ev e deqê wê birûskê bo birayê berêz Kosrat Resûl Elî cêgirê yekê yê Sekreterê Giştî yê Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê bi navê xwe welatiyên bajêrê Kerkûkê ciwantirîn pîrozbayê li cenabê hewe dikeyn Bi helkefta wergirtina xelatê zêrînê Bîkaso li welatê Îtalya û pêşkêşkirina vî xelatî bi hewayên berêz ji bo xebat û qehremaniya te ye ji pêxemet piştevanîkirina mafên rewayên miletê Kurd û rawestiyan li dijî dirindeya rejima dîktatorî bo avakirina dîmokrasiyê û parastina destkeftên gelê me.